Hin hikûmetên rojavayî yên ku êdî ditirsin ji mesela koçberiyê û gefên ewlehiyên koçberbûna neyasayî, dixwazin guhertinan bikin di rêkeftina Schengen de ya ku gelek astengiyên sinûran rakir di navbera dewletên Ewropayê de. Hikûmeta Belcîka roja Înê ragihand ku ew ê hin pêşbîniyan bide di şîroveyên Parîsê de û di nav de hin pêşbînî ser rêkeftina sinûr, lê Serokwezîr Charles Michel red kir tu hûrbûniyan bide. Lê serbar kir ku guhertin pêwîst e û dibe ku ewlehî jî zêdetir bike, bê ku bendarê wî bê pasport bê şikandin. Û got, Em dibêjin erê bo tevgera xelkê û na bo çûn û hatina xelkên bi Klaşinkov. Lê Komîsyona Ewropî rijde ser helwêsta xwe ku tu yasayan neguhere bi hiceta ewlehiyê yan jî rawestandina koçberiyê û Frans Timmermans cêgirê Serokê Komîsyona Ewropî ragihand ku vêxistina pirsên Schengen tu çareyekê nake ji ber ku Schengen tu dewletekê qedexe nake ji bihêzkirina ewlehiya xwe. Ev daxuyanî di demekê de tên ku Netewên Yekgirtî daxwaza karna zêdetir dike ji bo rawestandina pêla mirinê ya mezin ya di rêya penaberan de ta digihêjin Ewropa. Emîndarê Giştiyê Netewên Yekgirtî Ban Ki-moon jî daxwaza tevgerek siyasî komkî kir ji bo rûberûbûna tişta ku bi nav lê kir krîza piştgêriyê bi krîzê re. Û diyar kir ku krîza van penaberan êşek mirovayî ye û pêwîstiya wê bi karek mirovayî komî heye bo rûberûbûna wê û bi nav kir ku ev krîzek piştgêrî ye û ne tenê behsa hejmaran dike, binerîn bo vê hejmara mezin ya ku xwe revandiye Ewropa. Ban Ki-moon diyar kir ku ew tirsiyaye û dilê wî êşiyaye bi sedema dîtina 71 laşên penaberên Sûrî ku fetisîbûn di kemyonekê de ser sinûrên Nimse û Mecerê. Û got, Zorbey van kesan got vê rêya zehmet re tên, ji rewşa welatê xwe ya xirab reviyane li Sûriyê û Iraqê û Efxanistanê û daxwaza çavgirtina yasaya navdewletî bi penaxwazan re kir. Berpirsê navdewletî tekez kir ser giringiya ku penaber neyên neçarkirin ku vegerin welatê xwe yê ku tu bijardeyê ji revê pêve li pêşiya wan nehişt. Serbar kir ku ev yek ne tenê girêdaye bi yasaya navdewletî lê belê bi daxwazên mirovayetiyê jî û daxwaza sizadana kesên bazirganiyê bi mirovan dikin kir. Ji aliyê xwe ve Josh Earnest berdevkê Koçka Spî ragihand ku tundûtîjî û nebûna aramiyê li Bakurê Efrîqya û Rojhilata Navîn metirsiya wê nema tenê ser wan devera ye lê belê êdî bûye metirsî ser Ewropayê hemûyî. Tê zanîn ku di vê salê de nêzîkî 264 hezar koçber Deryaya Spî derbas kirin bero ber avên Ewropa û ji wan derdora 100,000 gihiştin ber avên Îtalya û 160,000 ber avên Yûnanê, li gor amarên Netewên Yekgirtî.